Hevrê Nijamê li ser vê bisekinin birêz Doktor Azad Elî lêkoler û nivîskar bi me re ye li stûdyoyê. Doktor gelekî bi xêr bê. Ez barim lêkolînê we ji ser vê yekê hebû niha gorî ku diyar bû li raportê de herêma Cizîrê berê jiyan niha gele gele berfirehtir bûye. Yani ev zanyarî çiqasî belgekirî me re dikare îspat bike. Belê êvar baş ji temaşevana re. Mesela hebûn û heyîna Kurd li Deştên navça Cizîrê ya ku dihat navkirin El Cezîre El Furatiye ji Hîtê bû, ji vê Enbarê bû heta Malatya. Ev aha cografî welatnas, bajarnasê bi navê Buldanî dihatin naskirin yê Ereb û Îslam nivîsandine hezar sal berî niha. Ev cih û warê Kurdan e. Ango Kurd ne tenê li çiya dijîn, Kurd li deşta dijîn. Ev rastiya he document kiriye. Lê belê hin rojhilatnas ev nexwendibûn û bi rengekî ji renga hate wek propagandekî hate daxistin, wek kampînekî va 40-50 salê dawî hat nivîsandin û Kurd tenê ê çiya ne û çiyê daketine deştê. Yek ji jêderê herî sereke û herî zanistî yê Ibn Fadlallah el-Umerî ye. Ew miftiyê Şamê bû berî 700 salî. Ew yek ji kesê damezrênerê dîrokê ye wek zanistî. Berî Ibn Xeldûn bi sed salî hatiye, cihê wî gelkî heye û gotin û nivîsandinê wî document in. Ewî gotiye dor 200 rûpelî li ser Kurdan nivîsandiye. Ewî nivîsandiye ku Kurd gelekî nîzîkî welatê me Ereban e û cîranê me ne û lê Rojhilatî Iraqê ve Iraqa niha dijîn. Ango berî wî jî tekez kir Mesûdî got Kurd li Basra û li Kûfe jî dijîn. Ez dixwazim bêjim ji hezar salî vir de hin bi hin Kurd ji deştê berû çiyê hatine. Ne li go propaganda çêbûyî û em ji çiyê hatine deştê. Dokûmenta doyê Ya herî muhim jî wek sînorê Kurda Ibn Fadlallah dibêje ji çiyayê Hemedanê Rojhilatê Iraqê ye heta Anadolê û di Cezîra Furatî re derbas dibe. Ev wek 700 sal berî niha. Ya herî muhim li pirtûka xwe ya Et-Te'rîf bil-Mustalah Şerîf de gotiye, gotiye em Kurd cîranê me ne û têkiliyê me xweş in, ew jî wek Şamî. Wek miftiyê Şamê dibêje cîranê me ne Kurd. Dibêje Kurd hingî nêzîkî me ne em ji Qel'a Rehbê, Qel'a Rehbê jî li Meyadînê ye, li cem Dêrezorê, cem Çemê Firat navbêra Sûrî û Iraqê de. Dibêje gava em bang Kurda bikin ê dengê me bibihîzin. Eva hetê wê wateyê ku ji Firat û wir de Ereb dijîn û ji Firat û Rohilat de Kurd dijîn. Baş e doktor, eger wisa be ê te'rîbê kingê dest pê kir û çawa dest pê kiriye yanî erebkirinê? Erebkirin du rengê erebkirinê hebû. Erebkirinek siruştî, xirabiya ekolojî çêdibû, ziwayî çêdibû di welatê ereba berê xwe dan av û çêre dihatin, ew ji mêj ve ye, ew sedê sala ye. Erebkirina di du erebkirina siyasî Destpêka damezrandina Sûriye û Iraqê her du dewletên kolonyalist bi taybet Brîtanya, Fransa jî hinekî lê bi taybet Brîtanya, Brîtanya biryar da ku ev dewlet bibin Ereb û nasnama wê bibe Ereb. Ji ber wê yekê jî êl û eşîr da danîne pêş û alîkariya we dikir ku werin niştecihê bibin. Kurd wek miletekî bêdeselat mecbûr bûn divekişan şûn ve diçûn. Her miletekî gava bi sedê sala deselata wî ya siyasî nebê, Dewleta wî nebê dê demografyayê biçilmisê û şûnde vegerê. Baş e doktor ev mesela guhertina demografyayê ya Rojava bi taybetî li Girê Spî dest pê kir û axaftinên Tirkiye ana bû. Yani bi te û gorî ew ê ku dîrokê de hene yani niha demografya li Rojava tê guhertin yan tê rastkirin? Ew bi xwe vegera deselata Kurdî heqekî rewa ye. Çareserkirina wa jî sîstem jêr hene. Bes tenê em dixwazin bêjin ji ber ev derew neçêserî em van dokûmentê ku berê nebûn. Bi rastî ev pirtûkên Ibn Fadlallah Umerî nehatine xwendin û bi dehan dokûmentê wek wê nehatine xwendin. Yani ji çend sala vir de destnivîs bûn, ji çend sala û vir de çap bûne û herwiha kesî nexwendiye. Em van rastiya dine xuyakirin ji bo hebûna Kurda dîrokî û herweha isbatkirina wê û herweha ev zevî heger nêrîna dîrokî tenê em lê binêrin bibe palpiştî ji siyasetê re ev zeviyên Furat û Rojhilat de ê Kurdî ne. Wê bi çi rengî çareseriya siyasî bê ev meselek diye. Lê Kurd xweyîzevî ne û Kurd ne muhacir in û her wiha êl û eşîrê Ereb muhacir in û dibêjin û dizanin jî. Gelek spas doktor bo zanyariyên we. Doktor Azad Elî lêkoler û nivîskar ku bi me re bûyî. Gelek spas. Spas.